Dem baş guhdarên Wan FM niha jî nûçeyên berfireh ji Radyo Wan FM di destpêkê de ser nûçe. Hêzên Sûriya Demokratîk wekî parastina gel pabendî rêkeftina agirbesta li Sûriyeyê dibin. Rejîma Sûriyê du firokên Îsraîlê xist xwarê, Îsraîl jî red dike. Rûsya dê peyamekê ji Ertêşa Azad re şerê li dijî YPG'ê rawestînin. Erebistana Siûdî Îranê plan kiribû hecê têk bibe. Dubare silav guhdarê me. Hêzên Sûriya Demokratîk û Yekîneyê Parastina Gel ragihandin ku ew ê pabendî rêkeftina ku di navbera Rûsya û Amerîka de derbarê agirbesta li Sûriyeyê de hatiye ragihandin dibin. Berdevkê fermî yê HSD'ê Talal Silo di daxuyaniyekê de ragihand, Rêkeftina ku di navbera Rûsya û Amerîka de pêk hat û agirbesta ku li Sûriyeyê hatiye ragihandin di encama kedeke diplomatîk û navnetewî de pêk hatiye. Da ku bibe destpêka çareseriya siyasî ya pirsgirêka Sûriyeyê û destpêkirina pêvajoyeke nû. Her wiha Silo hêvî kir ku ev rêkeftin ji yên berê baştir be. Ji ber ku armanca vê rêkeftinê ew e rewşeke goncaw ava bike da ku proseya siyasî dest pê bike. Her wiha alîkariyên mirovî jî bigihên deverên dorpêçkirî. Silo di dawiya daxuyaniya xwe de wiha got, Em weke Hêzên Sûriya Demokratîk radigihînin ku em ê li gorî vê rêkeftina ku di navbera Amerîka û Rûsyayê de derbarê agirbesta li Sûriyeyê de hatiye ragihandin tev bigerin. Her wiha em hemû hewlê hewlan datînin çareseriya siyasî ji bo pirsgirêka Sûriyeyê bi nerx dibin. Berdevkê fermî yê YPG'ê Rêdûr Xelîl daxuyaniyeke belav kir û ragihand, Yekîneya Parastina Gel pêşwaziya rêkeftina di navbera Amerîka û Rûsyayê dike. Her wiha Xelîl tekez li pabendbûna YPG'ê bi xalên wê rêkeftinê jî kir. Daxuyaniyê amaje bi wê yekê kir ku ew geşbîn ew geşbînin ku ev rêkeftin wê bibe sedemeke bo yekkirina kedan bo rûbirûbirina DAIŞ'ê û terorê û dê rewşeke goncaw bo qonaxa veguhestina siyasî li gorî biryara 2254 an ya Encûmena Esayîşa Navdewletî çêbike. Di daxuyaniya YPG'ê de hatiye ew pabend in bê têkandina têkşikandina DAIŞ'ê û parastina hemû pêkhateyên navçeyên ku bên rizgarkirin. Artêşa Sûriyeyê du firokeyên Îsraîlê xiste xwarê, Wezareta Bergîriya yê Îsraîlê jî red dike. Artêşa Sûriyeyê ragihand ku wan li bajarê Quneytara ya li nêzîkî sînorê Îsraîlê firokeyeke şer û firokeyeke bê firokvan yên Îsraîl xist xwarê. Ji aliyê xwe ve Wezareta Bergîriyê yê Îsraîlê red kir. Ku tu firokeyên wê ji aliyê artêşa Sûriyeyê ve hatibe xistin. Berî wê yekê Îsraîlê ragihandibû êrîşî li nava xaka Sûriyeyê kirine, piştî ku topeke hewan ji aliyê Sûriyeyê ve li Çiyayê Colan ketibû. Êrîşa firokeyên Îsraîlê piştî wê yekê hat ku ji aliyê Amerîka û Rûsyayê ve rêkeftineke derbarî agirbesta li Sûriyeyê hatibû ragihandin. Piştî wê êrîşê artêşa Sûriyeyê di daxuyaniyekê de ragihand ku firokeyên Îsraîlê îro ber banga êrîşê parêzgehên Quneytara ya nêzî sînorê Îsraîlê kirin. Hikûmeta Rûsya derbarî şerê li dijî Yekîneyên Parastina Gel YPG peyameke arastiya Artêşa Azad ku ser bi opozisyona Sûriyê ve kir. Duh 12 Eylûlê Wezareta Berevaniya Rûsya di daxuyaniyekê de ragihand ku tevî agirbesta li Sûriyeyê wê êrîşên asîmanî li dijî paregehên DAIŞ'ê û grûpên terorîst dê berdewam bike. Wezareta Berevaniya Rûsya peyameke ji Artêşa Azad jî re şandiye û tê de daxwaz ji wan kiriye ku ew şerê li dijî YPG'ê rawestînin. 54 nivîskarên navdar ên cîhanê li dijî binçavkirina weşanger û akademîsyen Ehmed Altan û Mihemed Altan bi belavokekê nerazîbûna xwe nîşan dan. Nivîskarên bi Nobelê hatine xelatkirin Orhan Pamuk û Cem Kodze ji nav ji nav de 54 rewşenbîrên cîhanê di belavokekê de diyar kirin ku hikûmet pêwîst e lêpirsînên di çarçoveya hewla derbeya leşkerî de neheq neheqî ti kesî neke û mirovên bêsûc tometbar neke. 54 rewşenbîrên dinyayê banga berdana Ehmed Altan û Mihemed Altan li hikûmeta Tirkiyeyê kirine û ji raya giştî jî xwestin ku li hemberî binçavkirina wan bêdeng nemînin. Ehmed Altan û Mihemed Altan du rojê berê di çarçoveya lêpirsînên dijî tevgera Fethullah Gulen hatine binçavkirin. Wezîrê Rewşenbîrî û Ragihandina Erebistana Saûdî ragihand ku hêzên asayîşa welatê wan planekê Îranê têk birine ku xwestin Werza îsal a hecê têk bibin. Wezîrê Rewşenbîrî û Ragihandina Erebistana Saûdî Adil Tarîfî ragihand ku rejîma Îranê xwest nav û banga Îslamê û hecê ya li Erebistana Siûdî têk bibe lê sipas ji Xwedê re ku hêzên ewlekariyê karîbûn Proseya wan têk bibin. Adil Tarîfî ji Sky Newsê re ragihand, rejîma Îranê û bi taybetî Sipaha Pasdaran û mêlîşên Hizbullah û bi mêlîşên din ve ku li Iraqê û li Yemenê ne, dixwaze bi her awakî bê wêneyên Îslamê xerab bikin. Her wiha Adil Tarîfî got, Rejîma Îranê li pişt rêxistinên terorîst ên weke DAIŞ'ê û El Qaîda ve got, Civaka Îranê cuda ye ji rejîma Îranê. Civaka Îranê xelkeke baş e, pêkhateyê û xwedî şehristanî ye. Îran Îranê werza îsal re neda hemwelatiyan hemwelatiyên wê bi armanca hecê biçin Erebistana Siûdî, piştre jî nêzî Nêzîk yek milyon kesan ji Îranê serdana Kerbelayê kir. Belê guhdarên hêja û delal ev bo geşta me yê nûçeya spasiya guhdarkirina we dikim bimînin di xêr û xweşiyê de.